Hevalekî dî pirsiya dibê ka behsa vê IŞIDê DAIŞê bike ma tişta got kê rast an no. Vêga IŞID dibê ku xwe bike qilifê îslamê de û ser navê îslamê tişna bêjê ne ku mana îdî IŞID bi rastî jî orguteke îslamî ya û diriya Xuda û pêxember de ye nexêr. Ti eleqa IŞIDê bi îslamê re nîne. Pîlan û projeya Amerîka û Îsraîl û van dewletê Rojhilata Navîn in. Hemû kesî her kesî her yekê ji bo gayekê ji xwe re şixulan. Amerîka û Îsraîl ji bo tiştekî gaya wa ye herî mezin çi bû? Ku pê derbê li Îslamê bixin. Îslamê di çavê Kurda de, di çavê Kurmanca de reş bikin. Bêjin wela vaya îşî Misliman e û tê û em jî Misliman in. Yanî ne Misliman jî weke Êzîdiya çûn bela xwe li Êzîdiya jî dan. Yanî mana vê çi ya? Deqene Kurmanc ji Îslamê aciz bibin û wilo bûn jî. Amerîka û Îsraîl hatine yanî xaya xwe pêk anîn wa pîlanek çêkir di eleyê Îslamê de lê belê pîlana Xuda jî heye Innehum yekîdûne keyden wa ekîdû keyden. Xwe ta dibê ev kafir jî pîlana çêdikin lê belê ez jî pîlana dikim. Îlla wê pîlana min bi ser bikeve. Îdî halê hazir kafir dibê pîlana xwe de niha weke serkeftî xuya dikin. Lê belê wê xwe ta vê pîlana wa înşallah wê rojekê pûç derxê. Ti eleqa IŞIDê bi Îslamê re nîne, proje Amerîka û Îsraîlê ye. Hineka bi zanebûn wa şixulan xisûsî guherê bela xwe li kurmanca bidê û ji xwe bela xwe li kurmanca jî da. Ji kurmanca pê ve bela xwe li ti kesî dî neda. Got bi rastî jî Îslam vana wê bela xwe li dewletê kafira û Amerîka û Îsraîl da vana. Ev IŞID hema wilo di rojekê de çê bû bi sîlah û filan ev ji ku dê hat? Orgutê got ev 60 70 salê wan e li dinyayê weke wê pêş ve neçûn û xort nebûn û sîlah bi dest neyê xistin. Ev ya hema di rojekê de di şevekê de got wela got filan dever standiye û bêvan dever standiye û filan dever standiye ew ev sîlah ji ku dê bi dest xistin? Di şevekê de pîlan û proje çêkirî girêdayî Amerîka sîlahê giran danê de û ji xwe ev dewletê Rojhilata Navî, Iraq û Şam ji xwe Sûrî ew hemû di destê Amerîka de ne. Ev 15 16 sala Iraqê di destê Amerîka de ye. Li wê derê zilamê xwe bi cih kir. Û rehet rehet ji kire destê wa de û sîleh kirin destê wa de û ew der bi dest xistin û li wê derê zulm li kurmanca kirin deqene kurmancê wê dê bi xwe bi xwe a bi xwe ve mijûl bin û bi hev re şer bikin û bê wela îslam hal û li metkê wî jî ji îslamê sar bibin. Nexêr ti eleqa wê û îslamê bi hev re nîne. Erê.